Temaşevanên hêja îro li Zaxo lîstika yaneyên Zaxo û Necefê birêve diçe. Tîmek ji Amed Spor TV'yê jî hatine Zaxoyê ji bo şopandina wê lîstikê. Hevkarê me Xerîb Mecîd li wir e wê zanyariyên zêdetir di wê derbarê de bide me. Xerîb em têne cem te. Belê hêvî dar dema te baş be. Lîstik ji xola stêrên Iraqê ye ku weke te beriye niha ji amaje pêkirî tîmek ji Ameda Bakurê Kurdistanê ji tîma Amedsporê ji Keskosorê îro hatine li Zaxo ne niha hatine ji bondê ku hem temaşe yariyê jî bikin hem jî hind rêportaj û hind tiştên taybet li ser yariyê amade bikin li ser evî lîstikê. Dixwazim zanyarên zêdetir derbarê hatina wan a digel Yek ji wan endamên ku şeşpaza Amedê dibêjin gel wan baxivim. Kek Şirîn ki dikare Kek Şirîn eslan ne wisa ye. Kek Şirîn dema te baş bit. Hûn ji bo çi mebestê îro hatine Zaxo? Hûn dixwazin çi peyamekê? Belê em ji Amedê em hat wek alêgirê Amedsporê em hat me got em werin maça ki Zaxo kê temaşe bike û Yekitiyekî di nav alêgiran de ava bike wekî em me got em mebestekî bide Awazek bide em bêjin gelê Kurd virane em yek in, em birane, em ji Amedê hatin em heta Zaxoyê em hatin. Gelek xêr e, gelek spas. Kak Serdar eger peyameke te hebe tim kurtî tu jî tiştekî ji me re bêjî. Îro dixwazin çi dengê Zaxoyê, çi dengê tîma Zaxoyê bigihînin? Em dixwazin bigihînin gelê Kurd ku sînor nikare me ji hev bike. Gelê Kurd her yek e. Em a wekî gel ez wekî Kurdekî û alîgirekî Amed Sporê ji Amedê rabûm hatim Zaxoyê. Em ê yariya Zaxoyê temaşe bikin û yekîtiya xwe û her wiha hem ji gelê Kurd re hem jî ji cîhanê re bidin xuyakirin ku em yek in, em her dem li gel hev in. Dest xweş. Gelek spas. Kak Ehmed Kurtî eger peyamekî kişo hebe tu wek ultras nizanim tu ya kak Homa gelek Kurd devê ve gelek kêmî mayî hatina wan a bi we çend giring e çend piştevanî ye bi we. Destpêkê em xêratina wan a dikîn ev e bi maweke dirêj e me wana peywendiyê digelê keyn. Nik min ez ferqiyê nabînim her çar parçe di Kurdistanê ev yanên me yên Kurdî hemî li def me ferq nîne hemî yek yane ne. Ev rû ke wê hatîn seredana me û temaşe yariya me bikin. Îşallah di rojê dahatî de em jî dê çîn seredana wan a kin û ji nêzîk ve dê rewşa yana Amed bînîn. Û ya ser me pê tivî bit bo yana Amed em dişên weke piştevan em biçin wêrê piştevaniyê li wan bikin çawa ev rû ke ew hatine piştevaniyê li me bikin. Dest xweş bo. Trasya na Zaxo gelek spas bo te belê hêvî dar yani ev hatine ji bo dê ku hem yariyê bişopîne hem jî alîgirên ya na Zaxo li dîv nav û dengiyê alîgirên ya na Zaxo hatine weke wan ji diyar kirî ji bo encamdana yan jî bo çêkirina yekîtiya Kurdan e weke wan amaje pê kirî yani êdî çend xulek mayne nêzîkî demjimêrekî maye yarî dest pê bikitin em jî digel wan dê çaverê encamên yariyê û hatina wan jî bin. Spas Xerîb Mecîd tu ji Zaxo li gel me bûyî.